jî ji Kobanê endamê Polîtbîroya PDKS'ê Muslim Muhammed bi riya telefonê li gel min e. Kek Muslim dem baş hûnê hûnê li Koban hûn derbasî Kobanê bûn piştî demeke dirêj hûnê çi bikin yanî li Kobanê karê we yên sereke gava yekemîn ku hûn bavêjin li Kobanê çi ye? Dem baş ji we re û ji temaşevanên we re bêguman îro saet yek û nîvê nîvro em wek enkesa Kobaniyê em hemû endam derbasî hindir bajarê Kobaniyê bûn. Em ê dikanibine di rojên nêzik de civatê xwe li vê derê çêkine. Me nexwest em biryaran bistînin li Tirkiyê û li derê din ji bo hindir. Belê em ê li hindir biryarê xwe bistînine, gor civata me em ê bistînine, em ê di gor biryarên xwe, di gor civata xwe em ê dayîn û standina xwe jî bikine û em ê programê xwe daxînin. Meselen di plana we de çi heye? Yanî di programa we de çi heye ku hûn bikin li Kobanê? Ev wê ji berhemên civatê bine lê wê dayîn û standin bê çêkirine li vê derê wek hevdîtin bên çêkirine. Heger ku em li li hevdi yanî bibe proje hene me me pêşinyar kirine me pêşkêş kirine ji hêzên Hawarçûnê re ji hêzên însanî, ji hêzên navnetewî re ji bo avakirina Kobaniyê, ji bo kar û barê hane ku li hundir Kobaniyê bê kirin, em wek enkese yanî em xwe nabînin yanî zîîfî kesî yanî têkiliyê me jî hene bi xelkê re, bi hêzên navnetewî re hene, bi Kurdistanê re heye. Xelkê me jî heye. Em ê dikanibine di gor li hevkirinê hane ku em li vê dereyê bikin, em ê dikanibin bi erkê xwe re bin hindir Kobaniyê de hindir bajêr. Di avakirina Kobanê de we rolek daye xwe yanî di avakirina Kobanê de yanî ji nû ve avakirina Kobanê de wê rola we çi be? Hûn dikarin çi bikin? Bira em bi tenî xwe û wek enkese em ê yanî Bêguman em ê nikanibin ka vî alî bajêr bimedin û em jî dikê di vî alî bajêr de şixul bikine. Yanî ev dimîne li hevdikirin yanî gor em li hevdu bikin em û li Kobanê tev demê ve em ê dikanibine bi erkê xwe rabine. Tiştê hane bê xwestin di îmkaniyeta me de em ê teqsîr nekine. Belê berpirsyarên Kobanê, rêveberên Kobanê wê rê bidin we yanî we wan li hev kiriye ku hûn karekî bi hem ahengî li Kobanê bikin. Hûn li gel hev civiyane we bi hev re karek planek daye pêşiya xwe. Ji ber îro em du nîvro em hatine bajêre me hîn deng li hev dijî nekirêye lê ji îro şinva wê hevdîtin çêbibine gor wa hevdîtinana derfet heger yanî hebe em jî wê bi erkê xwe rabine. Hûn heyata we ne di xeterê de ye yanî li wê derê hûn sax selîm in û qet ti problêm û kêşeyên we tune ne li wir. Heta aniha em sax selîm em derbasî hindir bajêr bûn ti alozî ti pirsgirêk li tune bûn û em hatin û me wek enke ser nişkandinek wanî normal jî çêkir û em niha vegeriyan her kesek em li mal û derdorê bajêr em wanî derketin dinêrine û em ê sibe de êdina dest bi civat û kar û barê Kek Muslim bargeha we heye ji ber ku gelek cih xerab bûn wêran bûn yanî bargeha meqerra ene kesê li Kobanê heye ku hûn tê de karê xwe bikin. Wek wek navend ew jî xerabî ye lê navendê me hene ê partiyan jî hene yanî partiyê en kesê navendê me çê xerab hinek wê hebine lê ku tune bin jî em ê peyda bikine û malên hevalan ewna jî gişkî ji me re dibin navend yanî em ê em li derva namînin. Gelek spas Muslim Muhammed endamê Polîtbîroya PDKS'ê ji Kobanê li gel me bû.